Piştî bidawîbûna operasyona xurtkirina ewlehiyê her kes li çarenûsa Brahîm El-Hivil ku destê wî di tevliheviya Dêra Zorê de hebû dipirse. Berpirsê Navenda Rakandina Qesedê Ferhad Şamî ev pirs cara yekem li gel Rojava TV zelal kir. Ê Brahîm Brahîm rasterast ket nav tevleviya de. Tabi sê care me bang wî kir. Niha vê bêjim me heta nasa çapemenî ev negotiye. Roja ku em ê dîban bigirin dîroka wî tam baş nayê wekî pêncê mehê bû. Roja ku em ê dîban bigirin Brahîm min lê mesaj me re şand. Şand ji eleqata re got rê ji min vekirin ez werim cem we. Me jî got tamam were ka Li mer zelal bike mesela tu çima wisa bû, tu çima tevlê rejîmê bû, rejîmê çi ji te re kiriye. Got tamam ez werim ez biaxivim. Piştre me bihîst got yekê rejîmê di medafa wî de ye. Yani ew esas şer birêve dibû. Brahîm wek kesekî di bin îqame cebriyê de di wê derê de. Yani ev agahî me nedayî niha em didin. Ji bo lo nîv saetekî ma rejîmê mudaxile kir, rejîmê obîs avêt, hawin avêt, Û ji Brahîm re got, Va em dîsa dest pê dikin ka were cem me. Were em nîqaşekî bikin. Brahîm di wan tevlevê de sê cara çû. Sê cara çû milê avê. Xeberê me jê hebû me dikarîbû jî ew bikiraya me dikarîbû tehde jî lê bikiraya lê me nexwest. Rastî jî heta ji me hat me nexwest em em bikujin yanî. Ne ew ne yê êdî tir jî. Sê cara çû cem milê rejîmê. Heta me wî ji ezman jî didît. Cara dawî çû cem rejîmê, rejîmê ew xist bin îqamê cebrî de. An hat bin îqamê cebrî de. Heta ev dengê gon hat derdikeve hinek jê ne dengî wî ye. Deng tetbîq kirine. Dengê wî em nas dikin, muhadesatê me wî heye. Ev ne dengî wî ye. Niha li Şamê ye. Di vêleyekê ez bawer dikim li Yafûr wan e, yanî qasî agahiyê me heye niha. Li wê derê di bin îqamê cebrî de ye. Yanî rejîm nahêle vegere.